Guhdarên Hêvî FM yên delal dema we xweş bê. Ez Arya Hacî di xelekeke nû ji bernameya Ez Cêwaz im de li gel we me. Guhdarên hêja cêwazî ne tenê ku kesek di karekî de serkeftî bê û bi rewanî wî karî birêve bibê. Lê carna hilbijartina keçekî ji karekî re ku kêm in keçê vî karî dikin, weke mêvana me Mehrîban tembûr hilbijartiye da awazên hestê xwe di riya vê amorê re li ser guhdarên me re dawerivîne. Û cêwaza me ya dî, dîlba ya ku tiliyên wê bi hemî şêweyan li ser gîtara wê dîlan dikin. Ne tenê tiliyên dîlba, lê zelaliya di çavên wê de nîşana hestên cêwaz didê. Destpêkê em xêrhatina we dikin Mehrîban û Dîlva ku hûn bûne mêvanê me di vê xelekê de. Em jî spasiya we dikin û em silava dirêkin ji hemû guhdarê Radyoya Hêvî FM dikin. Spas. Destpêkê Mehrîban ez dixwazim te xwe bidê naskirin ji me re û ji guhdarên Hêvî FM re. Mehrîban Seîd ji bajarê Dêrikê û emrê min 16 salî me û ez sefê yazdehê me. Belê. Dîlba tu jî dikarî xwe bidê naskirin ji me re? Navê min Dîlba Hesên Îsa ye. Ez emrê min 16 salî ji bajarê Dêrikê. Ez ji sefê yazdehê me. Em hê diçin medresê. Hûn hevalê hev in yanî? Ser çava hatin. Mehrîban te ji kengî ve dest pê kir li tembûrê de? Nûka dest pê kiriya me ev nûka ev dehê ve teqrîben em diçin. Belê. Dîlba tu jî pê re? Ez jî pê re me ev jî dehê vê min dest pê re dest pê. Ev dehê ve we dest pê kiriye. Mehrîban çima te tembûr nexwend ji nav hemû amorê muzîkê? Yêm ewilî hêz kiçik gelekî min dixwest bielmim tembûrê min gelekî hejê dikir û piştre piçikê ez mezin bûm vica ez hatime de. Ewil jî min digot ez kiçik belkî ez neelmim. Bes piştî mezin bûm nika hê bêhtir min hejê kir ez hatim. Belê. Dîlba te gîtar neqandiye. Çima? Xwedê yanî ez gelekî min hej gîtarê dikir û dengê wê ber guhê min gelekî xweş bî. Ê vica firset ji min çêbû min got ez ê dewrê vekim ez ê xwe bielmînim. Temam. Hûn xwe fêrî ve amora dikin we li malê xwe fêrî kiriye yan hûn çûne peymangehna muzîkê? Ne em çûn cem meheda Mihemed Şêxo ya mamoste Ciwan Sebrî. Belê hûn li wê derê li peymangeha Mihemed Şêxo xwe fêrî amora dikin. Mehrîban ez dixwazim tu tiştekî bi tembûra xwe ji me re lê bidê. Ez dixwazim ya Mamozîn lê bidim. Kerem bike. Saet xweş. Mehrîban ev di heyve te te dest pê kiriye tu xwe fêrî amûra tembûrê dikî. Heta niha çi astengî hatine pêşiya te? Sohbatî hatin pêşiya min ne jî dora min sohbat jî ew ji min hatin. Ewel jî min nedikarî ez çûm tembûrê min nedikarî ez têla bigirim. Zeh gelek ji min zehmet bû bes niha elhemdulillah ev heyva du ez têm ez dikarim bigirim. Yani heta çi qasî te karî tu vê cil tembûrê bixê yanî? Heta heyvekî ji min re min nedikarî bes niha ez gelekî xweş e baş e. Temam. Dîlba astengiyê te çi bûn? Yê min jî welê bûn û ewilkî yanî ne ji dora min bûn alemê dora me gelekî yanî mutecîa me kiribîn bes yanî nû ji tiliyê me bûn û me gelekî nedikarî em lê bigirin bes niha baş e xêra xwe dimelimîne. Nerîna malbata te çi bû li ser vê hîwayeta te yanî dê û bavê te xwe û birayê te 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 dişeceandin yan eleqê xwe neanîn ji vê tiştê? Na me dişeceandin û arê me jî dikiran yanî kengî em roja me hatiban ji dewrê nû gotban ka ji min re lê dem fekin çawa bî yanî ku hûn elimîne hûn baş elimîne gelekî xweş e. Temam kî kî bêhtir ji va kesê li dora te weke me gotî dê û bavê te xwe û birayê te hevalê te mirovê te ê li dora te kî bêhtir manewiyatê te bilind dikirin? Wila geleke manewiyatê min bilind kirin babê min û mamê min û xwê min hemû ariyê min kiran yanî digotan tu baş elimî kemlî ne welê. Temam Mehrîban yanî nerîna malbata te çi bû? Ewel şî gelekî dixwastin ez herim bes min nediviya min hejê dikira bes min digot belkî neelim min nedixwast ez herim niha min got bes bila fetrekî dî heye nûka. Yanî ji pêşî de kêfa wa jê re dihat. Gelekî min dişeceandin digote here. Ê dora te kî bêhtir moralê te bilind dikir? Hemû jî min dişeceayîn bes ekter jî ciya min. Diya te. Kêfa ji tembûrê re te. Gelekî jî. Baş e niha Dîlba em dixwazin tiştekî li ser gîtarê ji te guhdar bikin. Ez ê musîqa romans lê bidim. Guhdar bikim. Saet xweş. Niha win weke hûn herdu keçikin û hûn diçine peymangehê û û rojek a rojek na yan carna her roj hûn diçin ev amorê we bi milê we ve ne hûn sûkê de dimeşin û xelk we dibînin. Gelo yanî hûn çawa nezra xelkê li xwe dibînin? Yanî ev xelk bi erênî li we dimeyzênê yan hinek ji we meselen hene dibêjine we çima hûn xwe dielimênin û ev tişt ne xweş ke ji keçika re. Tiştekî wiha bor çêbûye heta niha? Na tiştekî welê me re çênebiye. Bil'ekis li cem me yanî bajêr ino ewilkî gelek xort û yanî me keçika nedidîta ino çûn dewrata xwe dielimanda. Yanî ne xweş bû ino alema ne sibehî difikiran wa. Bes niha bû adî ino dibînin ino keçikê me ino xwe dielimînin musîqa va dewrata gelekî yanî xweş e tazetî difikirin me. Yanî weke keyfa we tê ino xort û keçikê me yê bajêr xwe dielimînin musîqa yanî bilind e ji wan re ino xwe dielimînin. Belê. Mehrîban tu dixwazê pisporiyê bikê di vî warê muzîkê de? Yanî tu dixwazê bikemilênê yan tenê bimênê wek hîwayetkê li cem te? Na ya min ez dixwazim bikemilînim heta axîrê ewela destpêka min gam ez hatîm tembûrê min kir bala xwe de ino ez elhanê bi nefsa xwe çê bikim ji ber musteqbelen hunermendê mezin ez ji we re elhanê xweş lê bidim. Temam gelekî baş e. Em em jî bi hêvî ne bi rastî rojek were û em te bibînin em. Sazê te werine naskirin di nav xelkê de em jî bi hêvî ne ev tişt cî bi cî bibe. Dîlba tu tu dixwazî pisporiyê bike yan çawa? Na ew xwe yanî ino hij gîtar dikir ke hîwayet ino yanî bêhna min teng be ez hem lê bidim weke hîwayetî kengî min bivê ez hem lê bidim yanî beş ji ber welê. Yanî tenê tu dixwazî bimênê yanî wextê tu vala bê tu rajê amora xwe tu ji xwe re hinekî lê bidê tu naxwazî pisporiyê tê de bikê. Temam Mehrîban tê niha çi ji me re lê bixê? Strana hey felek felek. Kerem ke. Saet xweş. Çi têkiliyê we bi hunermenda re hene? Hûn kî hunermenda nas dikin û têkiliyê we bi wan hene? Xwedê ew xwe gelek hunermend em nas nakin Dêrikê de em gelektir yanî elaqeta me bi Ciwan Sebrî stazê me re heye ino em bajarê Dêrikê gelek çike em geleka nas nakin ino welê. Yani bes Ciwan Sebrî. Te bi hunermend Ciwan Sebrî re hene. Mehrîban Ew ez jî nefsê hevala xwe em jî bi elaqeta me bes mamostê me Ciwan Sebrî re heye û ew didê me yanî. Belê. Hûn hûn ti hunermenda ji dervî bajarê Dêrikê nas nakin? Na bi rastî hê firsat me çênebûye em hunermendekî yekî ji dervê Dêrikê em bibînin. Belê. Mehrîban kî bêhtir hunermenda ê ji çi ji aliyê muzîkê ve bê û çi ji aliyê strana ve bê kî bêhtir bala te dikişênê? Bi rastî ji alî çi aliyê Ji strana ve jî û bi aliyê tembûrê, esfa tembûrê jî Hemed Şêxo min gelekî min hejê dikir hê kiçik jî min gayê min darî stranî dikir min darî miqta vîdyo dikir min gelekî hejê dikir ji lema ez min dixwast werim tembûrê. Temam. Dîlba ê te aleta te xerbî ye. Gîtar bêhtir xerbî tê. Kî ji hunermendê ku li gîtarê dixin kî bêhtir bala te dikişênê? Weke te gotî aleta min xerîb e yanî bes gelektir ino hunermendekî Mozart ino gelekî esran de pê ino sihir gelekî hiş meqtuatê wî dike xweş in meqtuatê wî. Mana wê niha ji me re tiştekî Mozart lê bixe. Kerem ke. Saet xweş. Niha em zanin tişta herî bi qedir li cem me mobaylê me ne. Em nahêlin kes bi ser de here û em nahêlin tiştek pê were. Ev amorê di destê we de jî wilo bi qedr in li cem we? Erê walla ka tembûra min gelekî bi qedre ser her tiştê min re ye û min cihek cih xestandiye malê jî kes newêrî zî xwe bidiyê de. Temam. Dîlvan tu jî wilo ne? Ez jî gelekî hij gîtara xwe dikim û yanî ji min re muhim e gelekî û ez wê bihnîm derek û kesek tiştek jê neke an tiştek jê were yanî. Belê. Mihrîban tu weke kesekî tu xwe fêrî muzîkê dikê niha û weke te ji mer gotî kêfa te ji piçûkayî de ji vê tiştê re tê tu fêrî amoreke muzîkê bibê. Tu çi dixwazê bêjê ji kesê ku dixwazin rexbeta we heye fêrî muzîkê bibin lê tiştekî nakin? Ewel şî bi re'ya min musîqa giring e weke bil erebî dibêjin musîqa xîza ruh. Musîqa di her dem hevalê me ye. Wextê em mebsût bin em guhdarî dikin, wextê em aciz bin em guhdarî dikin. Û ez dibêjim xelkê çi kesekî dixwaze xwe bielmînê musîqa ne inu şaş e bel bil'ekis miho bielmê gelekî xweş e. Temam. Dîlba gotina te çi ye? Ji xelkê ku dixwazin bielmin muzîkê û na naçin tu çi ji war dibêjî? Ez dibêjim inu yanî weke hevalan gotî inu musîqa yanî xîza ruh e inu yek xwe bielmînê de keyfê de û bi aciziyê de Ez yanî hemîka tişecînim inu her musîqa, musîqa tişteka raqî ye û tişteka mumeyez e inu miho bînê yek li musîqa bidê keyfa miho tê miho dengê bikê miho bi elmiyê de yanî. Belê. Em di dawiya xeleka xwe de dîsa dibêjine we hûn bi xêr hatin û em spasiya we dikin ku hûn beşdar bûn li vê derê. Û em jî spasiya we dikin û li silafa ji guhdarê xwe yê Radyoya Hêviya FM dikin. Belê em jî spasiya we dikin hûn bi ser çava hatin. Guhdarên hêja di dawiya programa me de em careke din spasiya Mehrîban û Dîlba dikin ku beşdar bûn li gel me û em bi hêvî ne ku bigihin astine bilind di jiyanê de û pêşerojeke baş jî li pêşiya wa vebê û rojek were em wa bibînin hunermendine mezin. Guhdarên hêja heta xelekeke din hûn bimînin di xêr û xweşiyê de.